Edemez. Jinên bi rûmet, çapemeniya hêja, di serî de ez 8 Adarê, roja kedkarên jinên cîhanê, li hemû jinan, ji jinên li vir û li hemû jinên cîhanê pîroz dikim. Û di destpêkê de avakarên vê rojê, avakarên 8 Adarayan, ji 129 jinên New Yorkî hetanî Rosa Luxemburgan, ji Sêvê Demiran hetanî Nagihan Akarselan, em hemû cangoriyên jin bi rêzdarî bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Gelê me hêja jinên bi rûmet, em niha 8 Adarê pîroz dikin. Feqet em vê rojê di nav şînê de, di nav hezmîtiyê de pêşwazî dikin. Çimkî di 6 Sibatê de li welatê me erdhejik çêbû û ev erdheja bandor li 11 bajaran kir û bi deh hezara kesî di vî erdhejê de jiyana xwe ji dest da. Kesên ku jiyana xwe ji dest dayê, em ji wan re rehmê dixwazin, ji malbatê wan re sersaxiyê û sebrê dixwazin, ji birîndaran re careke din şifayê dixwazin. Di vê erdhejê de bajarên me ne xera bûn, bi roja gelên me li bende alîkariyê man. Jin û zarok di rewşeke pir xerab de man. Di erdhejê de jî, dîsa vê erdhejê jî bandorek pir neyînî li jin û zarokan kir. Feqet pergala desthilatdar ew sê rojên pêşîn li dewsa ku mudahale bike lê temaşe kir û bi hezara can ji ber bê mudahalebûyînê jiyana xwe ji dest da. Em bi rojanê li herêma erdhejê bûn. Bajarê ku erdhej lê çêbû yek jê Ruha bû. Feqet em li bajarê din jî geriyan. Li Meletiyê, li Mereşê, li Hatayê, li Semsûrê, li Dîlokê. Me li wir jî dît. Barê jina di vê erdhejê de çiqasî giran bûye. Li aliyekî jin ew derûniya ku jiyayê, wê derûnî û xemgîniyê de jî li aliyê din di nav we şert û mercên giran de hewl dide li ser lingê xwe bisekine. Û di vê erdhejê de jin û zarok hîn zêde perçiqên. Feqet em ê hesabê tedbîrnegirtina van kirinana jî bipirsin. Rast e, erdhej pêkhatinek xwezayî ye. Feqet wexta tedbîr bihata girtin, bergirî bihata girtin, dibû ku ew qasî wendahiya can ne zêde ba. Ev pergala ku ev 20 sal e erdê çandiniyê, daristan, peravên ava ji îmarê re vekir, ji rantê re vekir, ji mütehîta re pêşkêş kir, berpirsyarê ew qas mirinên zêde ne. Em ê hesabê viya yek bi yek bipirsin. Em ê hesabê ew kolonên ku hatin qutkirin û li Ruhayê, li bajarên din mirov dibin de man, feqet mekanîzmaya rêvebiriyên herêmî êvî bajarî û bajarên din çavê xwe ji viyar girtin û bûn sedema mirina bi deha canên me, em ê hesabê wiya jî bipirsin. Em îsal ji yekê Adarê de li bajarên erdhejê geriyan. Ew jin, jinên ku di bin bandora erdhejê de mabû, em bi wan re di nava hevgirtinê de bûn. Min serî de jî got, me va 8 Adara bi şîn derbas kir, bi xemgînî derbas kir. Me hewl da ku em birînê xwe bipêçin. Bi tevgera jina azad re, bi meclisa jinên HDP re, bi jinên feminîst re, bi jinên dilxwaz û sazî û rêxistinên civakî re bi rojayê em herêmê di nava hewldana birîn û pêçandina birînan de ne. Em vê pergalê baş dizanin. Di vê erdhejê de jî me dît ku careke din di bin enkaza de ma. Ew rêbazê wan ê rêvebirinê di erdhejê de jî pir xemgînî û êş derxist holê. Feqet em ê heta dawiyê hesabê viya bipirsin. Ew zarokên ku ji malbatan paş de mayê dayik û bavê wan xwe nakîn wan an jî dayik û bavê wan jiyana xwe ji dest dayê li gorî îdayên tê gotin û em dibihîzin dixwazin teslîmî terîqatan bikin. Feqet em destûr nadin vê yekê. Em ê heta dawiyê li wan zarokana xwedî derkevin. Belê jinên hêja. 20 salê vê pergalê qediya feqet em baş dizanin ku ev pergala dijminê jina bû. Hebûna jinê, nasnama jinê, îrada jinê bi ti rengî qebûl nekir. Me veya di destnîşankirina qayyûmê wan de dîtin ku wan çawa pergala me ya hevserokatiyê ji xwe re hedef girtin, wek hincet dan nîşandan. Ew kujerên ku li kolanan jin dikuştin, destê xwe li pişta wan kujerana dixin û wan wan diparêzin. Ew peymanên ku jin diparastin wek Peymana Stenbolê, Istanbul Sözleşmesi, rakirin. Feqet em viya dibêjin, em ê heta dawiyê pergala xwe ya hevserokatiyê biparêzin. Em ê heta dawiyê Peymana Stenbolê biparêzin û em ê hesabê kirinên wan yek bi yek ji wan bipirsin. Em ê hesabê Gulistan Doku bipirsin. Em di heştê Adarê de cardi dibêjin Gulistan Doku li ku derê ye? Em ê hesabê Îpek Er bipirsin. Musa Orhayên Musa Orhanên di bin unîformayan de destdirêjî û qirêjiyê dikin nava civakê de. Em ê yek bi yek hesab ji wan bipirsin. Dayika Emîne, Emîne Şenyaşar li dû edaletê ye û ev bû çend sal e li ber Edliya Rihayê nobetê digire. Ev pergala ku guhê xwe ji daxwaza dayika Emîne Şenyaşar re girtiye, em ê hesabê wiya jî bipirsin. Em ê heta dawiyê li dayika Emîne Şenyaşar xwedî derkevin û li cem wê bin. Em ê vê pergalê bi hêza jinan, bi hêza xwe ya hevgirtî têk bibin hevalno. Ez naxwazim pir zêde dirêj bikim. Ew çi qasî bi vê tundiyê bi ser me de werin, hevalên me bigirin jî, berdevkên me, pêşengên me bigirin jî. Em bi wê hêza me ji wan girtiyê em tekoşînê mezin dikin. Em îro ji vir silavê xwe ji pêşengên tekoşîna azadiya jinan re, ji Ayşe Gökhan re, ji Leyla Güven re û ji Semra Güzel re jî dişînin û ji hezara hevalên me di nava çar dîwara de dîl girtiye. Ew tekoşîna ku me ji wan girtiye, ew hêza me ji wan girtiye em ê bi wê hêzê li qad û di kolana bin. Li hember vê pergala faşîst û yekperest, zayendîperest em ê hesab bipirsin û ez car di dibêjim bi tayê porê Jîna Mahsa Amînê ew dirûşma Jîn Jiyan Azadî ku tayê porê wê bû ala berxwedanê li Rojhilat, li Kurdistanê, li Rojhilata Navîn û li cîhanê bû dirûşma Jin Jiyan Azadî. Bi ruhê raperîna têkoşîna Jîna Mahsa Amînê em ê pergaleke.